Ji bo pêkanîna destûrê ya Sûrî heger Kurd li ser hevdu bûna, heqê Kurda ne yekî tenê ye, nûnerekî tenê ye. Lê mixabin Kurd ne amade ne, Kurd belawela ne. Hêzê Kurda bi herekê deverekê de ye, ne li ser hevdu ne. Heger li ser hevdu bûna wê bêhtir yekî bûna. Lê wilo jî ez dibêjim heger yek jî bê çêtir e ku bi carekê em tune bin. Em tune bin hemû tişt wê weke wa çê bibe. Lê em em hezir bin belkî em karin min tiştên xwe derbas bikin heta zarfekî dîtirê were. Temsîlîkê daîf e. Heqê Kurdan ji wilo bêhtir e. Ji bêdila yekî tenê bê heqî çar pênc heba. Û ev mişkileyekî zehmetê gelekî ino destûrê dê divê pênc hebê Kurd eleqel ino mewcûd bena di vî destûrê hanê de û em xesirîn yanî îro divê îctîmaa Kurdî heba ev sebeb kî ji esbabê me yê ev ehzabê Kurdî îro rûniştana û ji vî mewdûî de ino heta û ewê hanê jî divê ner. Ne tenê ji bo temsîla destûrê de jî. Ene kesê divê li xwe vegerê. Ene kesê ev saleke do ye gelekî paş de çiye. Tiştek dest nesxistin. Xwe radestî hemahengiyê kiriye û helwest jê re nemaye. Û îro jî divê teşkîla destûrê de hate xuyakirin. Yek ji sedî ji me re, yanî mana xwe ne Kurd di Kurdistana Sûrî de maye ne Kurdistana Sûrî maye. Yanî ev bêbextî ye li miletê Kurd kirin û dijî doza gelê Kurd sekinîn. Di baweriya min de nûneriya Encûmena Niştimanî Kurdî bi kesekî tenê di nivîsandina destûrê de kêmasiyekî pir mezin e. Em xwe dibînin miletê di dua di welatê Sûrî de divê nisba me zêdî 15 di sedî de be. Îro min dibînin yek tenê temsîl dike. Ev ne karekî rewa ye, karekî ne baş e ji ber ku îro yê Suryan û Ermen jî herek bi yekî bi dua daketine. Em jî kirin eqiliyat. Doza me îro çi ji encûmenê em dixwazin ku mafê me di destûra Sûriyê divê sebitandin bi temsîlek baş kêmasî divê 15 heb îro di siyaxa destûr de bin ji bo karibin mafê Kurda çareser bikin di hundirê destûra Sûriyê de.